Êrişa li hembera navenda tora medyayî Rûdawê pêkhatiyî li Tirkiyeyê jî deng veda. Rayedarên navendên ramanên stratejîk fikr û ramanên xwe yên di vê derbarê de ji Rûdawê re ragihandin. Bi sporê Iraqê navenda lêkolînên stratejîk ya Rojhilata Navîn Bilgay Duman Ameje pê dike ku Herêma Kurdistanê yek ji hedefên Daişê ye û Rûdaw jî qenala herî bandora Herêma Kurdistanê ye. Terör örgütlerinin en önemli özellikleri sansasyon yaratmaktır. Armanca herî mezin arêxistinin terorî sansasyonê. Rûdaw li Herêma Kurdistanê dezgeha herî mezin a veşengeriyê ye. Heta em dizanin navandeka vana lêkolînan jî heye. Bi her avayî ev bû network. Li gorî min êrişeke dijî qendelan vekî Rûdawê li gorî rê û rêgezin rêxistinin terorî ye. Yöntemlere uyuyor diye düşünüyorum ben. Serokê navenda lêkolînên stratejîk globalî jî dibêje Rûdaw wêşengeriyekî bêalî dike û redide tevahiya bawerî û ramanan. Başarabilen bir şey. Rûdaw bugün kaostan bahsedilen maalesef sadece Mixabin ku ev herêma ba alozî û tundiyê tê bibîranîn û Rûdaw jî li vê herêmê bû nûnera çapemeniya azad. Weşangeriyeke wê ya li gorî pîvanên gerdûnî heye. Ew bû platforma kesên ku dengên wan nayên bihîstin û ev bû qasida dengên cuda. Ku ev nirxana jî bûne sedema êrişên rêxistinên terorî yên weke Daişê. gibi ideolojiye sahip terör örgütlerinin zaten yok etmek istediği bir şey. Di 25 Hezranê da li hemberî navenda giştiya tora medyayî ya Rûdawê êrişekê bombeyî hatibû li darxistin û 5 xabatkarên Rûdawê jî vê êrişê bi birîndarî filîtî bûn. Nûnerên navendên lêkolînên stratejîk yên Tirkiye dibêjin ji ber ku Rûdaw li Rojhilata Navîn yek ji kanalên herî serkeftiyên xwediyê wêşangeriya azad û serbixwe ye loma ji aliyê Daişê ve dibe armanca êrişan. Her wiha heman pispor dibêjin di vî warî da biryardariya Rûdawê hêjaya şanazayiyê ye. Kemal Avcı, Rûdaw, Ankara.